Kê Efrîn dîtibe, kê bi Efrîniyan re dabe û standibe, wê zanibe çiqas herêmeke ciwan e, xelkê wê jî çiqas însanên baş in. Min bi xwe Efrînî li Helebê nas kirin, hem dilpak in hem jî zû întegre dibin. Diçin ku derê, hunera xwe bi xwe re dibin wê derê, bêkar namînin û xwe muhtacî kesekî jî nakin. Min îro vîdeoya kemanjeneke keç dît li kampa Şehba ya koçberên Efrînê. Pir xweş li kemanê dide. Kemanjena Brîtanî bi esil çînî Vanessa Mai anî bîra min. Pehlewaneke kemanê ye bi rastî. Ez bi pey ketim. Ev keça Kurd ya kemanjen ku li kampa Şehba dijî kî ye û navê wê çi ye? Vir da wê de min peyda kir. Navê wê Romîna Seydo ye, ji Cindirêsê ye. Lê mixabin niha weke koçberekê li kampeke herêma Şehba dimîne. Binêrin ew keça delal çawa li kemanê dide.